Niha jî birêz Kejal Derwîş berpirsê Navenda Revenda Kurdistanî li Elmanya mêvanê min e. Birêz dema te baş be. Mebest ji avakirina Komeleya Hunermendên Kurdistanî li Elmanya çi bû? Eger tu bi hûrgilî behsa civîna ku beriya sê rojan hatiye lidarxistin tu ji me re bikî. Baş, zor spas keko. Ez dixwazim bi rastî di destpêkê de behsa danasînê bikim. Hinekî xwe bidine nasîn. Bergoş gelek biradera re belkî nexuyaye em kî ne. Navenda Revenda Kurdistanî rêxistinek e ji aliyên siyasî û dînî ve bê alî ye û kar û xebatên xwe li ser bingeha demokrasî, aştî, raya azad, bi hev re bi hev re jiyan û wekhevî dike û dijî hemû cûrê tund û tujî, nejadperestî, parêzvanê her kesî, her rêxistin û her federasyon, Yên ku baweriya wan bi xak û netew û aleya Kurdistanê heye û weke pirekê ye jî pireke xurt e di navbeyna Kurdên li diyasporayê dijîn û ew kesên ku li Kurdistanê û ji bo wan kesên ku baweriya wan bi serxwebûna Kurdistanê heye. Berî du roj e weke Navenda Revenda Kurdistanî li Almanya, Te dît li ofîsa sereke ye li Dusseldorfê me hunermendê xwe dane hev civandin hunermendê me yê Kurdistanî dûrî 40 hunermendî bû. Ev du hefte de ev ser kar dikir bi rastî û gelek hunermendê me yê hêja lê amade bûn û bi dilekî kêfxweşî jî derbas bû. Di wir de licnek hate hilbijartin, komîtek hate hilbijartin ji pênc kesa. Ji bo wê xebatê berdewam bikin û encameke baş bidê heta meha heşta di wir de me gotiye em ê şehîke mezin bes ji bo hunermendên ê gol Almanya dijîn em ê çêkin. Belê. Baş e birêz Kejal, yanî beriya behsa plana we bikin. Baş e ev hunermend tu dibêjî 40 kes in, 40 hunermend in. Kî ne yanî çi corek hunerê ye? Stranbêj in, di warê saz, awaz, wênekêş, peykersaz, şêwekar çi cor in? Bi rastî niha di halê hazir de muzîsyen bûn, dengbêj bûn, ê ku çi dibêjin awaza çêdikin tê de hebûn ne û kesekî zor yekî zor hêja tê de hebû mamoste Can dibêjinê de bi rastî Li vir de nav Elmana de kar dike. Weke dibêjê orkestra Beethoven de. Ew gelkî ez ma me ecêb rastî ku ew lê hazir bû û gelek kêfa me jî hat. Yanî destpêkê de halê hazir de hunermendên muzîkê û û stranê ne ne û ê awaza çêdikin. Paşî teban beşê şêwekara jî wê hebe. Beşê herî giring ew e bi rastî û û di heyva heşta wa de jî em çalakiyekê bo şêwekara jî çêdikin. Yanî eger heye hejmar berfirehtir bibe, ne bi tenê li ser asta 40 hunermendî bimîne, we proje heye ku ew komele berfirehtir bibe. A 100% yanî ew bi rastî gelek biradera jî weke dawa lîbordinê kir ber ku roja yekşembê bû gelek ji wan şahiyê wa hene dawetkar in lê me wilo plan kiriye bi rastî di meha heşta de em hewl din em bikêne heger me karîba sed hunermendî bidine hev ez bawer im wê baş bê lê berferehtir dibe teban destpêkê de her cara em wisa dikin Li Elmanya dest pê dike, paşî welatê dorê Elmanya ne û paşî sazîke seranserê Ewropa û dinyayê çêdike ji bo hunermendan. Baş e birêz Kejal, yanî mebest û armanc û merema we ji vê kom xebatê çi ye? Yanî we xwest çi nameyekê bigihînin dema ku we ev hunermend li hev kom kirin û we komeleyek ji xwe re damezrand? Bi rastî ew bi xwe me ne komele damezrandiye, me bi ser navendê ve beşek ji karê û armancê navendê ew in ku em hey ji xizmeta gelê xwe bikin destpêkê de û yek ji wa beşa jî beşê hunermenda ye bi rastî weke beşê rewşenbîra ye, beşê jinan e, beşê gêncan e, beşê weke dibêjê akademisyan e heye. Ev jî yek ji wa beşa bû. Em namê dine miletê xwe da zanibin va rêxistinek heye, rêxistineke sîvîl e, bê ti aliyê siyasî ye, dixwaze piştevaniya wa bike. Bi rastî ji wa re wexta me civîna xwe çêkir gelekî kêfxweş bûn û gelek weke bi omêd bûn bi vê karî. Belê. Baş e di pêşerojê de tu dibêjî di heyva heştan de hûn ê dest bi çalakiyên xwe bikin, dest bi em bêjin têkilî û peywendî û hemahengiyê bikin. Di pêşerojê de plana we wê çi be gelo? Yanî wexta tu behsa beşê hunermend de bikî ji niha ve dest pê kirine hunermendê me. Ew komîte pênc kesî hatiye hilbijartin. Ew bi dest karê xwe kiriye niha bi gel hunermend de û behsa wê civîna me dike û beşê esasî tê de çi ne. Û ji xeyna wê jî li ser zagonekê niha dixwazin çê bikin, destûrekê çê bikin. Ji bo weke wa hunermendê me de'w kir bi rastî weke neqabek werê damezrandin mesela. Hey ji kar û xebata wa hebê vê şêwazê bû yanî. Belê. Baş e dawîn pirsyar li ser navenda Revenda Kurdistaniyê li Almanya. Baş e hûn rastî çi astengiyan tên, kar û xebata we çawa berdewam dibe, hûn çawa karê xwe birêve dibin? Bi rastî ti astengî wilo mezin nînin. Kar û xebata me em ji ofîsa xwe dikin. Heta niha me li Almanya sê navend çêkirine. Ya çara jî inşallah heyva heşta çêke piştî tatîla medresê wa nake. Em li ber in ku em şeş navendî dî çêbikin. Ber ku weke hûn dizanin girîngiya Almanya heye. Almanya ji milyon û 200 heta milyon û 600 Kurdên diaspora lê hene. Yanî tu karê bêjê nîvê Kurdên ku li derveyî welat dijîn hemî li Almanya ne. Ji bo wisa jî me girîngî daye de ku em şeş navendê xwe li şeş herêma çêbikin ê sereke. Astengî di wê de ye bi rastî kar û xebat e. Gelekî ber karê me re ye bi rastî. Yanî bi wê şêwazê lê wekî dî em ji dil û can vê xizmetê dikin ber ku karekî pîroz e. Weke hûn dizanin em pênc û çar û pêncê heyva 12 2021 li Kurdistanê me kongrekî mezin damezrand bi amadebûna Rêberê Gelê Kurd Serokê me yê Netewî Serok Mesûd Barzanî bo wisa jî em hemî qeweta xwe di nav vî karî de ne û înşallah serkeftineke mezin pêşiya me ye. Hêviya serkeftinê ji we re dixwazin. Birêz Kejal Derwîş, Berpirsê Navenda Revenda Kurdistanî li Elmanya gelek spas ji bo beşdarbûna te.